Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin Resulillah ve ba'd. Xişk û birayê rêzdar silavet Xwedê ser hamiya bin her ceyên lê bin. Dua dikem Xwedê Teala xêrê û bereketê bêxte nav hewe û xêzanê tewe û malê tewe de. Em û hîn babetekê nî em geş nefê ku du ew jî Xwedê hez ket her bû bernamê hewe yê gotara ayînî ew ê qenatê Badînan têde pêşkêş kirin. Babetê me ye evrûke me ser vê çendê ya hazir kirî. Em bêjinê ayînê Îslamê wextê ku Xwedê Teala bo me înay ev ayîne yê hatî da bo me hindek tişta dê em bêjinê ehdafa cêbecê biketin. Ew jî ev ye ku berjewendiya me ya dinyayê û berjewendiya takê kesî, berjewendiya komelgehê û xêzanê û welatî parêzîtin û muqabilî wê ev ayîne ew e ew wek ku berjewendiya me axiretê jî bi me parêzîtin. Her duka em dest xwe ve bînîn. Dinya û axiret her duk em dest xwe ve bînîn. Heke em bên sehkeyînê ayînê Îslamê tiştek bo me ne ferz kiriye îlla ji bo hindê ye da menfeetekê bigihîn te te. Em bi mifayê jê bînîn û ji bo hindê ye da tiştek ser me heram nekiriye gotiye te ev e heram e ev ê neke. Îlla ji ber hindê ye da ziyanekê da ji me bihête def'dan nehêtin ev ziyane bigihîte me û komelgehê me û xêzana me û welatê me. Vêca heke em bihên sehkeyînê canibê helalî û heramî heke em berê xwe bideyînê û hemî jî wisa ye. Tu bê sehkiye mesela nivêj bo çi ferz kiriye, tu mifayê tu yê bînî û erênî û nerênî canib layê erênî û nerênî berê xwe biderê. Tu dê gelek tişta tê de bînî temamen yê guncayîye digel te de mifayê tê de heye. Dana zikatê, dana sedeqê, harîkarî her tiştekê te bivê tu ayînî de bîne derê. Û berê xwe bi derê, canê bê erênî û nerênî berê xwe bi derê, îlla tu dê bînî yê guncayî ye digel fitrata te, yê mifayê civakê te yê tê de heyî, mifayê derûnê te yê tê de heyî, mifayê leşê te, mifayê riha te, mifaya bo xêzana te, mifaya bo komalgeha te, mifaya bo welatê te, mifaya bo dînê te û bo dinya te. Yanî nîne tiştek ayînê îslamê de behs kir bît Îlla bo mesleheta me, berjewendiya me û mifayê tê de heye. Ji ber hindê înay. Eger em bihîn rexekê bi tenê jê bigihîn, rexê helalî û heramî em behs bikîn. Helal, eger em bêjinê helal, helal çi tişt e? Her tiştekê ev ê ku Xwedê Teala helal kir bît û ew tişt ev ê wek ku mifayê wê, qazancê wê bigihîte mirovî wek take kes û bigihîte xêzanê û bigihîte komelgehê û bigihîte civakî û bigihîte welatî û bigihîte bajêrê me. Xwedê Teala ji bi hindê helal kirî, çimkî min fayê vê hemiyê tê de hey. Û heram, heke em sekene heramî, pênasa wê bo çi Xwedê Teala tişt heram kir? Ew tiştê Xwedê Teala heram kirî, ji ber hindê heram kirî, çimkî ziyan digihîte te. Ziyan digihîte xêzana te. Ziyan digihîte welatê te, komalgeha te, civakê te. Ziyan digihîte dinya te, ji ber hindê ev tiştê heram kirî, naçê bîtin tu vê tiştê henê bikî. Mesela zinayê, zina bo çi heram kir? Ziyana tê de hey. Mesela rîba bo çi heram kir? Ziyana komelgehê û civakê tê de hey. Mesela dizî bo çi heram kir? Ziyana tê de hey. Ereq bo çi heram kir? Muxederat bo çi heram kirin? Û hakeza. Her tiştekê Xwedê heram kirî. Çinkî ziyana te tê de hey. Ji ber hindê Xwedê heram kirî. Madem ziyan tê de heye vêtin ez jî xwe jê bidime paş. Ev e tu vê sehke ayînê îslamê ji layê helalî û heramî îlla tu dibînî mesleheta tê de heye. Taban berî ayînê îslamê bihê te ke tu bihê sehkeyê bo nimûne xelkê çawa bû. Heke em berê xwe bideyne hindê me hindek me berahîme hebûn berahîme ku taîfeke gelek tişt ser xwe heram kiribûn. Gelek tişt ser xwe heram kiribûn. Heta goşt ser xwe heram kiribû, vekuştina heywanî, vekuştina teyra, ew kirmê di erdî de. Hindeka ser şiştin ser xwe heram kiribû, hindeka şîkirin û jin înan ser xwe heram kiribû wekî diyaneta mesîhiyetê. Ku ev hemî helal bûn di binyat de, belê ev ser xwe heram kiribûn. Bêhna xelkê teng bûbû. Berî îslametiyê mezdek hebû. Mezdek evê faris Yanî ew jî taîfey bû, hindek etba û heval bi xwe çêkirin, diyanetey bi xwe çêkir, hemî tişt helal kirin. Yanî heramî rakir temamî. Eksî yê dîtir. Bo egera hindê yanî heta bêştê mişkîla xelkî di jinê de û di malî de jin û mal hemî şirîkê tê kin. Yanî nîne eve hur eve jinkavî ye hemî wekî ê kin. Yanî eve welêhat ev taîfe he. Û heke tu bê sehkê Ereba berî îslametiyê, Ereba gelek zilim dikir. Zilim jinê dikir, ereq gelek vedixwar, rîba dikir, rîba nesîe, rîba mudaefe, enwaê zilmê, enwaê xirabiyê, fisqê û ficûrê di nav Ereba de hebûn. Û dinya ya tijî bû aha ji vê tariyê. Xwedê Teala ayînê Îslamê hinart. Wextê ayînê Îslamê hinartî, Ayînê Îslamê hindek mebadi û qiyem danan, hindek binema, hindek şengiste danan. Ev şengistê tenê ku guncayî ne digel fitrata me û digel welatê me, digel mirova, ev mirovel kî bin, kî zemanî bît, kî ji wextî bît, guncayî ne digel wan e. Ev binemayê te ew tiştê mesleheta ku Xwedê Teala wehuwe latîful xebîr. Evê ku dizanîtin. Kanê çi baş e bo me, bo jiyana me, bo dinyaya me, bo axireta me. Xwedê Teala ew tişt bo me kirine binema û rênma û bo me der kirin û di kitaba xwe de înane xwe ku Qur'ana pîroz e û di sineta pêxemberî de sanse bin, pêxemberî nîşan me da. Ayînê Îslamê hat xelk li vê tariyê xirê derê xistin. Xelk li vê tariyê derê xistin. Ew binema der kirin wekî bo nimûne Ji wan rên ma evê der kirî ku Rebbil Alemîn eraq heram kir, rîba heram kir, zilim heram kir, jinê mafê di jinê danê yanî welê kir qumar heram kir, kuştin heram kir bi xeyrî heq, dizî heram kir. Yanî bi vî rengî rên ma der kirin tiştê ku yê yê xirab bît, ziyan çêbît bo takê kesî, bo civakê, bo xêzanê, bo welatê, bo mirovan, Xwedê Teala rên ma der kirin ew tişt heram kirin. Û ew tiştê ku mifa tê de hebîtin bo bo takê kesî, bo xêzanê, bo civakê û komalgehê û bo mirovan Rebbil Alemîn ew tişt helal kirin. Û gotê evê tenê û wesexere lekum ma fi semawatî we ma fil ardî û heke tu bêyê sehkiya daîra helalî gelek geleka berfireh e. Bes daîra heramî geleka berteng e. Kêşe tu wêrê de bo beyê ayînê îslamê bihêt xelkî pitir çi daîra heramî gelek çibûne nav de û ber û em bijinê tox kiribû, bol kiribû, mezin kiribû çibûne nav de. Xwedê Teala heram hemî kom kirî got ev e heram e xwe jê bidine paş tiştê dî xirê helal e. Bo me helal kir. Bi vî rengî şiwana meselen Rabbil Alemîn hindek uquba û siza jî derkirin evê ku yê ser pêçiyê biketin. Bo nimûne yê diziyê biketin got evê diziyê biket destê wê bibirin. Û evê meselen bihêtin rêgiriyê li alemê biket û îrhabê biket destê wî pê wî bibirin. Û her yekê uqubat bo derkirin. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem êgem kes bû evê ku ev heddê tenê tatbîq kirî. Pêxemberî gotê wellahî lew enne Fatîmete bînte Muhammedîn sereqet leqeta'tu yedeha. Û binema derkirin û emel pê kir. Û kirine kar, kirine kiryar. Lewa civak ronahî kefte nav da, seadet û xweşî û bextewerî kefte nav bisilmana da û nav xêzan û komelgeyê di bisilmana da. Û her kesekê Her kesekê dîvçûn bo ev rênmayê te cêbecê kirî û xwe mulzem kirî çûye bin van rênmayêt Îslamê û xwe teslîm kirî îlla Xwedê Teala xweşiya dayê û Rebbil Alemîn ew mirov serkeftina dayê û bexteweriya dayê. Tu tasewir ke eger tu di welatekê de bî, tu di welatekê de bî hizira xwe bike, ev welatê henê, ev welatê henê dizî Yanî take kesê tu yê, heta xêzan û komalgeh û dewlet û reîs û merûs û wezîr û hemî pey ve. Defana çawa bît? Defana dizî heram bît. Heram e, qedexe ye, guneh e, naçê bît, yasayî naçê bît û ser vê hat bine perwerdekirin, dizî naçê bît bihête kirin û kes diziyê neket. Erê tu dê çendê emîn bî ser malê xwe, Ser xêzana xwe, ser eyalê xwe, ser milkê xwe, ser jiyana xwe tu dê çendê temîn bî. Tekîd tu dê gelekî aram bî. Çimkî boçî kes malê te nabet, bila çi cindî û şirta û kes wê nebin. Çi bila çi kamîrêt çavkêt dewletê jî li wê nebin yêt kamîrê. Bo çimkî tu dizanî, xelk dizanîtin be muraqibeta Xwedê guneh ye, dişte cehnemê, destê wî hête birîn, dinyaya uqûbeye, sizaya naketin. Û û tu çi dibêjî heke tu welatekê de dizî dev xelkî dizî ne guneh bît ne çi nebît civakê kêm berê xwe bidenê belkî hezaret û seqafet û pêşkeftin bît û fexr û şanaziyê bi diziyê ben erê tu dê ça tu tu dê tu tu dibêjî hestê te dê çi bît beramberî wî welatî de xel dê çend dê çend yê bi me tirsî bît tirsê de dijît Mirtah nabît, emîn nabît û a wisa. Kuştinê jî eyn wisa. Heke kuştin tiştekî tebîî bît, wekî em bînin welatê me yê bisilmana, çawa kuştin bûye tiştekî gelek gelekê siruştî. Dizî bûye tiştekî siruştî. Mixederat eyn wisa. Yanî tu ez re xwe bike civak heke hate perwerdekirin ku mixederat û heram, ereq heram e. Dê civak çendê paqij bît û xwe jê dîr bêxît. Yanî wextê em bînê welat hemî peyv e. Komelgeh, xêzan, cihêl, genc, dewlet hemî peyv e. Harîkar bin û piştevan bin tiştê ziyan bît derbixît û tiştê mifa bît bînte nav de. Erê dê komelgeh çend ya paqij bît ya aram bît. Belê muqabilê wê heker dîn defa çi nebît, îslam defa çi nebît, erê dê komelgeh çend ya da xirab bît û di aramiyê de najît. Wekî vê gavkê em bînîn. Wekî vê gavê em bînin rojane xelk ne arame, ne mirtah e. Yanî hezar kêşe, hezar kêşe di nav xelkî de çêbûyî. Ev hemî belge sehendê çimkî xelk rêbaza îslam nekiye rêbaz bi xwe. Xelk dîv îslamê naçît. Û bin rênmayet îslamê naçin, ji ber hindê xelkê keftiye van kêşê tenêyet mezin da. Ji ber hindê welat, dinya hemî ya keftiye van kêşê tenêyet mezin da. Vîca em vê nazirê, vê berê xwe denê be bexne ayînê îslamê. Îslametî her tiştê bo me ferz kir bîtin îlla mufayemeyê tê de hey. Mesela nivêj e, rojî ye, zikat e, îlla mufayemeyê tê de hey lewa yê gotiye me ferz e bike. Û ew tiştê ziyan bo me tê de hebîtin, îlla ziyana me tê de hey, lewa yê heram kê. Tiştê heram kê çinkî ziyana me tê de hey, wekî ereqê û diziyê û kuştinê û sihrê û vê di hereka çi ne. Bi hindê giring e ez divêtin em bisilman xwe jê dîr bêxîn û em pêgiriyê bi îltîzamê bikîn bi wan rênmayê di ayînê îslamê. Babetê me dîma hîk hat çinkî demê me yê kêm e. Heta xelekê ku dê em hîn gehîne fê ku du xwedê ji we razî bît. Wesselamu aleykum werehmetullahi weberekatuh.